Ez li navenda bajarê Kobanê me û ev jî qada jinên azad ya Arîn Mêrkan. Yek ji wan tangên çeta ku hanîne bajarê Kobanê lê hevala rûxandin û li vê de danîn weke muzyum danîn ji bo her kes were navenda bajarê Kobanê. Didine yek li rastê û yek li çepê yek vaye û yek li rastî wê ye ji bo ku her kes were wênayên pê re bigire. Û ev xweda jî bibe simbola azadiya Kurdistanê. Li vî rexê min ziqaqa 48 ye, kolana 48 ya herî fere li bajarê Kobanê û li vî rexê jî xwe diçe nav dara, riya dara ye û li vî rexê jî diçe Qada Egît milet meyzînin.